Şehîd rûmeta gelan e, sembola serkeftina welatan e. Şehîd ew kesê ku bi xwîna xwe dara azadiyê av dane. Dema xweş be temaşevan û guhdarê Dirbêsî FM, em warine bi xelekeke nû ji bernameya Kaniyê Jiyanê. Xeleka vê hefteyê jî li ser jiyana Şehîd Tûpişk e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Tûpişk, nav û paşnav Izzedîn Yûsif. Navê dayikê Cemîle, navê bav Mehmûd. Cihê ji dayikbûnê gundê Hemdaniyê. Cih û dîroka şehadetê Serêkaniyê sêzdeh meha deha sala 2019. Ji bo ku em bêtir li ser jiyana Şehîd Tûpişk nas bikin, Dirbê CFM berê xwe da malbata Şehîd Tûpişk. Dayika Şehîd Îzzedîn û lawê min texsîr nekir şehîdekî tu zanî û ne Erîşa hişt, ne Menacîr hişt, ne Til Halaf hişt, ne Serê Kaniyê hişt. Tu der nema û lê şer nekir sînga xwe dida gula bi doşka. Tu der nema û venegeriya û venegeriya heya li vir jî. Şeş meha mala xwe nedî. Lawkî biçûş bû wî nas nedikir. Şeş meha bi şeş Qur'ana mal nedî. Ebû Elî û zarokî pîrekayî û zilawkî di binê xênî de. Me got beraqe ema em ê çi bêjin ew jî em jî wek vî miletî. Wer çavê me rê bû jî me digot ne wek vî miletî. Digot ebedin emela xwe ji min qut bikin tiştê xwe ji min nînin. Xwedê şer kir kêfa me jî hat me got mala Xwedê ava beraqe ber miletê xwe dike bavê min çi bê bê. Û bi Xwedê li vir jî werê hat vir jî werê teqsîr nekir û şer kir û û bi Xwedê rûnenişt û dora gund û sîlah li piya yanî terka sîlaha xwe nekir te serî wî jê kira. Yanî xircirek li ku ba diçû orta wan safî dikir. Yekî tade li yekî bikira wî safî dikir. Desthilanîn bû jî û gelkî yanî muhterem bû jî. Ji hazira zêde nebe. Yanî muhterem bû heya Xwedê bê bes. Muhterem bû û hevalê hevalê xwe bû. Xwedê tu ahal wê derê bineriya tu ahwa rûniştî wê bata bigota ka çi bi te hatiye zê te rakim. Texsîr nedikir. Elhemdûlillah mala Xwedê ava be. Ji ewiliya ketî nav şer û heya rûya şehîd ket texsîr nekir. Tiştê jê hat ber xwe da. Heya Xwedê bê bes. Xwedê li ser wextê şehîd ket jî em ez ne ne ez giriyam û ne min deyn kir. Min got beraxe em jî wek vî miletî giştî A destî wa mala min şewitî di xwîna wî de Quran de vî ewa sîlahê jî hîn berdim. Goya bo tu li ku tu li ku sehera teyara min seyer li ku tê berra wî di bavê min. Yanî digot ze heyfa xwe lîn ê te nikare te şer kir û kir û kir rûya mîadê wî di wê rûyê de hat. Di wê rûyê cî Xwedê temam kir ka min çav bikim bavê min. Aa û ca Xwedê heyî bera hema hûn giş sax bin û silamet bin. Û bera tişt bi kesînê saxiya we gişa û şehîd jî rehma Xwedê li gişa bû û gişt di ber miletê xwe de şehîd ketine û gişt di ber welatê xwe de şehîd ketine. Gişt di ber mere di ber welatê xwe dikin rebenay şehîda wey. Ma xweş e ku heşê Hezra Ardogan li wan ku ew deynekin rûnê. Divê di ber xwe bidin wey. Divê di ber xwe bidin. Kêfa me tê kî rabe ana tev pîrbûna xwe em bikarîbe em lê raşta sîlahê. Ne eyb û ne gunehî bera qet ber miletê xwe dikin bavê min. Rehma Xwedê li şehîda gişa bê û gişa kir û înşela wê bi ser kevin û înşela Xwedê Teala wan bi ser xê û wê Erdogan bavêjin. Hêviya min ji Xwedê heye rimî rimî ke zeva xelkê giş biperitan wê a wî jî biperitin. Em recayê ji Xwedê dikin bavê min. Di malbatê de ez xwişka şehîd im. Ez şehîd mestir im. Bes tişkî were pir di orta me tune yanî teqrîben em bi hevdû çûn medresê. Emrê me pir nêzîkî hevdû ye. Yanî ji dukanê tu were hinkî me hevaltî bi hevdû re dikir yanî. Ew birakî min di zêde em hevalê hev bûn. Yanî di malê de pir hevaltiya min û wî hebû. Birakî min di navî ew jî ne hazir e. Rastî me gelkî hevaltî bi hev dûr dikir çûkanî de. Yanî bi hev re diçûn medreseyê em bi hev re dihatin. Dikare bêje Ebû Elî çawa bû meselen şexsiyetek yanî ji çûkaniya xwe de were qebedayî bû. Yanî dikare bêje li ser xwe qebûl nedikir kêmanî. Meselen hinka ya lê xista biçûk bû ha pir biçûk bû em diçûn medresa Qirmanê. Bi hev re em çûn a Dirbêsiyê jî werê zilm qebûl nedikir ya hinka meselen tedelê bikira ya bihatane pêşiya wî. Tê telebeyê medreseyên me re dere tê cana hereket dikin tişta dikin yanî tim ji çûkaniya xwe di were însanekî çawa werê qebûl nedikir ku kesek teedê lê bike teediyê li hiqûqê wî dibike. Meselen ya li xeyrê wî bike ya însanê ku pêr dimeşe. Meselen ji hevalê xwe jî hez dikir. Pir ji hevalê xwe jî hez dikir. Hereketî wî çawa em bêjin yanî bêtir çawa ji çûkaniya xwe di me re dilehizand pir ji mersela sîleh me sîlehê hez dikir. Yanî pir radiş sîleha pir radiş mesela sîleha dilîst. Werê xulqî li van tişta hebû yanî dixwest werê tim û dayim jî ji bo malbatê çawa bû mesela birakî min jê meztir bû Taha. Werê tim wî xwe didî mesûl bêtir. Yanî werê bêtir mesûliyeta malê re diştê, bêtir ew mesûliyê malê bû. Yanî dikare bêjê yanî çawa sermiyanê pênc mala bû. Yanî werê tim xwe di ber her kesî mesûl didît. Yanî werê rihê mesûliyetê gelkî cem wî hebû. Rastî jî yanî ena tiştine yanî wek dibê sîfatî tiştî niha em dizekirîn piştî şehadeta wî. Yanî xwe ta mere vedigerîne mere dihise ino fiilen wê çaxê wek çawa ku yanî hisiye bi rihê mesûliyetê tîcahê welatê xwe ku rojek pir giran gerek rakir sîlehê eyn li hemberî malê jî tim û deyim wa bû. Yanî were tim bi rihê mesûliyetê dihisiya. Yanî xwe berî her tiştî çi çê biba mesela were xwe mesûl didît. Çawa bû meselen ew biçûkaniya wî Pir biçûk bû, navî Îzzedîn e ji xwe. Pir biçûk bû apê min hingî ne me got hereketî hebû a qebedayî bû bang kirê Ebû Elî Ebû Elî. Sefê siya bû gişa bang kirê got Ebû Elî. Me yanî me nas dikir in hingî ji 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 jêhatîbûna wî şecaeta wî were şecaetek cûmî jî hebû. Kişa bat kirê digot Ebû Elî. Meselen Ji biçûkanî dijî me dilehizan ku tiştek di nav omera eşîrê de çêbiba, yanî mesela em bêjin însanekî derdiket pêşiya zilamekî omerî merivê me ba ji eşîrê ba bibîsta diçû ew jî pêşiya wî. Yanî were ne nedigot meselen ew ya hîn dûr e xelas ku dibû morik yanî mê yanî mêrkê omerî ji eşîrê digot ez qebûl nakim yek derketî pêşiya wî. Meselen ezek li ku çêbiba berî her kesî diçû. Meselen rast in dida jî. Dûr bi ji van dera meselen seyarek mêrkê Omerî li kê biqelibûya tiştek çê biba meselen wek dawakê bû wek ino însan meselen bihata pere bixwestaya teyî yanî teberû dibin meselen mesela eşîrtî berî her kesî wî pere derdixist dida. Meselen çawa bû şexsekî jî pir ji govenda hez dikir. Yanî di bajarê Dirbêsiyê de yanî ku dibin Ebû Elî çi şirîtê vîdeo tu vedigerîne, çi hefle be, çi çi ba berî yanî tim di serê govendê jî de bû. Meselen li nav Omera dawet çê bibaya, dawetê hevalî bû. Yanî rihî di rexsa serê govendê û orta govendê de bû. Yanî werê zilamkî kêfçî bû jî. Û û çawa bû Yanî werê însan belkî meselen tiştek çêbibe hedesek zû esebiyeta wî hebû lê hexwestî jî zû vedigeriya. Yanî li derecekê meselen bixelitiyaya tiştek çêbibe zû vedigeriya jî. Gelkî zû vedigeriya û û heta derecekê ku hêstî wî jî diherikî. Yanî pir însankî atifî jî bû. Çima ez dibêjim însankî atifî bû yanî keçikek birê min biçûkanî celta lê xist serê wê. Yanî em her kes wek dibê em êşiyan ser wê, ciwan bû, gênc bû. Î wî çawa bû meselen te bala xwe dayê her êvar her êvar diçû ser mezelê wê. Cixara wî xwe da sor dikirin me nas kir Ebû Elî ser mezele. Yanî werê zû zû ji bîra nekir. Meselen em her kes em dêşiyan, em digiriyan, meselen em aciz bûn. Bes î wî werê yanî me ne nas kir li gorî wê esebiyeta wî lê heqosî jî dilî wî hênik e. Dilî wî tenik e zû yanî tişta ji bîra nake. Yanî însankî pir di hundirê xwe de atifî bû. Rastî ji merivantiyê hez dikir. Yanî pir ji merivantiyê hez dikir. Me got yanî çi çê biba meselen nexweşiyek ba, dûr bê ji van dera em bêjin emeliyatek baya, dawetek baya yanî çi baya werê dixwest muşarekê bike. Yanî dixwest yanî berî her kesî ew li ser hazir bibe. Çawa rêxistin nas kirin yanî rêxistin zû dinas kir rastî jî. Ew esker bû. Demekê hat îcazê ez bi xwe berî her kesî di malê dibûm dost. Ez dostê hereketê bûm. Bi xwe xwe ta ez iştexilîm em çûn Newrozê, Newroza 85a. Wê çaxê wî jî yanî kom bû, firqe bû. Ji xwe birakî min jî tê de bû, du birayê min jî di firqeyê de bûn. Heta aniha jî yek ji wan tê de ye. Erê. Muzafer. Wê çaxê ew jî bêtir pê esirî yanî werê wa pê esirî û û ji xwe hevalek jî şehîd ket wê çaxê hevalê Elî Hesen jêr digot hevalê Ednan dihatin werê tim mal ziyaret dikirin tim yanî werê bi wan esirî yanî werê bi vê hedesê esirî û ew jî dostaniya vê hereket dikir û rastî jî yanî çi çê bibe me got yanî ew diçû meselan alîkariya nîskan ba Pembo ba. Mitûrekî wî sêdûlab hebû yanî heval bi xwe dibirin, milet bi xwe dibir, ew bi xwe. Yanî carekê tê bîra min heta pembo li cem mala apanê min çêkiribû xirbebelk jî. Yanî heval hatin pembo çinîn piştî xelas kirin. Ji bo xelasokê ji wan re berx li erdê xist. Got ez dinyayê qebûl nakim got yanî ev kesê ku hatî û heval li bê xwarin herin jî. Yanî Dostaniya wî ji hereketê de ji 85 a bû yanî pir ji vê hereketê hez kir yanî ji vê hereketê hez kir xwe nêzîkî wê kir û tevlê bûye û kar û xebat jî dikir yanî karê cebha jî dikir çi tiştê jê re dihat xwestin jî wek dibêj car carna meselen birina sîlaha ji bo meselen em bêjin dihat xwestin gelek kar yanî pê re dibû. Yanî çi tiştê wek dibêj dihat serê milî wî piyê wî rastî jî ti carî nik paş dinavêt ji bo hereketê. Ji xwe di dawî de bi rastî jî yek çiqasî ji bo şehîda bêje nikare biebirîne. Ji ber ku şehîd tiştê herî bi rûmet û herî bi qîmet û herî buha di cesedê xwe de rih dide ji bo yî miletê xwe û ji bo jiyanek bi rûmet. Yanî çiqas em ji bo yî şehîda bêjin em nikarin hestê wan bînin ziman. Şiûrekî tu nikar biebirîne. Tu çi xwe dikir nake tu tebîrê jê re nabîne. Şehadet tişkî pir muqedes e. Her kes nikare bigihe asta wê. Û ji bo tevayî şehîda jî rastî ez wek dibê sersaxiyê ji malbatê şehîda tevayî jî dixwazim. Û ji dayikê şehîda re derin destê dayikê şehîda giştî. Ez dibêm Xwedê sebrê bide we, Xwedê qiniyatê bide we. Îşşela xwîna şehîdê we li erdê namîne.